Ji bo raya giştî, her sal bi hatina buharê re ji bo gelê Arî û herêmê, bi taybet gelê Kurd, Newroz tê wateya rojeke nû. Newroz ji bo gelê me berxwedanî li hember zor û zordaran e. Newroz şênberkirina jiyanê di nava gel û civakê de ye. Di hemû pêvajoyên ku li ser gelê Kurd re derbas bûne, her tim rastî, qirkirin û tunekirinê hatiye. Bi taybet di her du sedsalên dawî de. Lê bi derketina Tevgera Azadiyê û bi fikir û felsefayê Rêber Apo, gel dîsa li ser piyan sekinî û berxwedaniyeke bêhempa li hember wan qirkirin û bindestiyan kir. Ev nêzî pêncemîn Newroz li ser gelê Kurd re weke buharê ji nû ve jiyankirin dibore. Bi saya Tevgera Azadiyê gelê Kurd riya ku ji bûna rastiya xwe nas kiriye û canê xwe jî berdêl û feda kiriye. Her wiha bi rihê berxwedaniya Newrozê û fikir û felsefeya Apo, faşîzma ku xwe li hember gelê me kiriye gurekî birçî têk bibin. Em wek Komîteya Amadekar ya Cejna Newrozê, vê rojê li gelê aştîxwaz li Bakur û Rojhilatî Sûriye û cîhanê, sazî û dezgeh û bi taybet li malbatê şehîdan, cangoriyên azadiyê, pakrewanê li serê çiyan û li Rêberê Gelê Kurd Apo pîroz dikin û em we dawetî Tepê Miştenûr dikin ji bo pîrozkirina Cejna Newrozê, Kobanê, 19 Sisiyan 2023. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Riya Mezlûm Dogan e. Riya Mezlûm Dogan e. Cejna we pîroz.